Li vê dere heqaret mezin û mezin li vî miletî tê kirin. Ev miletê heji xwelîser in, destê we de esîr in, dil xwe de dawa heqê wal kin. Halbûkî malgel we birî mîratê nikarin ji mala xwe derbikevin. Han yê mayîna li pêşiya we de vegirin, yê xenefe xaniyê we hilweşî, han yê zarokê we kujin, han yê nikarin deriyê xwe bigirin, perîşan bîne lapê bade. Bêje ev însanê hej xwe layiq in, ne ku ne layiq in. Heq e, çi ji we bike bila we li we bike, çimkî we xwe li destê xwe hev kiriye. Ne ku kesê ev aniye serê we. We xwe li destê xwe vekiriye, zarokê xwe berdayê kin ser çavê vî miletî û hingî zarokê yekê xirabî kir pitir bayê wî pê îftixar kir û îro yê hatî merhalekê welî de hêdî ti kes nikare ji mala xwe derbikeve nikare ji kolanekê derbikeve. Vêca li vê dere dîsa ji me got caqe nebe em nebî fitneçî û em nebîn ehlê xirakenê û bav û ecdadê xwe de em kurdî hîç me kurdtir xelkî tarîxê dinyayê de jî nedîtiye. Em kurdî babo. Ma em karî em eslê xwe enkar bikî. Em kurdê misilmanî, em misilmanetiya xwe ser hemî tiştî re digirî. Vêca li vê dere dîsa me mudaxaleyê ware nekirî. Ev însanê he hatin vê dê min got wa min got vê rê negirin qet'iyen xwe nebihîstî kirin. Piştî xwe nebihîstî kirin min wa heytan û piştî min helwa heytan qarşilix dan. Piştî qarşilixê û sîlah hatin teqandin. Ti ca me zillet min qebûl nekiriye û ez ê nekare qebûl jî bikim. Hewla ev qese û elhamdulillah be tişke ji me tijî nehatiye û tij wa jî nehatiye. Me navê tij wa jî bê. Çimkî em zanîn sibehê yê ji van bin, yê ji vê fikra xelet yê ji van bin, yê êne dîsa em ê bîn cîranêk, em ê bîn mirovêk, em ê bikre dîwstînî, em ê bikre rabî rûnî, em ê bikre çînê îcada ticaretê bikrekî. Te zanî? Me kuştina wa ji navê, me zerara wa ji navê, me zerara xwe ji navê. Ama ev zillet û hûrî nekare ji mala xwe derbikeve û dawa heqê Kurda hilgerî. Wellahî ez û xwe vê ne dawa dawa li bîne. Wellahî ne min qebûl kiriye û ne ez qebûl. Xwedê vê alemê jê hişar bike. Wan ev tişta her tiştî wer ye. Yanî ne aqil ne mantiq jî nagê kekê min. Şaşekî. Ka ev dawa ye wextê yekê dawa heqê yekê bike nehêle biçe mala xwe be. Ev daweye nehêle deriyê xwe bigire. Ev daweye bê nêv jin û zaroka re bê. Baba ne me ti em nehatîne pîşe ewe me negirtiye. Me negotiye neçin tabîra. Zelam zelam in tên kuştin lê wele nêv jin û zaroka re û dawa kurda bikî û heq û hiqûqê kurda pirsiya bikî xwedê min ti tarîxa de ev ser nekiriye. Jinga zaroka bide pîşiya xwe û zarokê xelkê û jinê xelkê bide kuştin û zelamê xelkê bide kuştin û eştere dişixulin. Welleh me ev tişt esah nekiye. Ama hegî şayet aqil û mantiq bê qebûl bike ev miletê Kurd û tiştê hûrî dîtiye tarîxê dinyayê de û ew qebûl jî bike xwedê hemû xwe qebûl nakî babo. Bila neheqî li me nekî me neheqî li wan nekî ev tu zarara wan nakî babo ma çi eleqa wan me ve heye. Xweda vê miletî hişar bike. Xweda baş xefletê derbixe. Xweda û merhemetkê bêxe qelbê va însanan de dîsa wey ji berê Wey bo û bapîrê me, wey me û cîranên me, me vêkre çawa doz standî, me vêkre çawa em rabî rûniştî, me vêkre çawa em çû taziyê ku me vêkre çawa û jin jê ku dore xwestîn û em çûyî hatîn, Xweda dîsa wê huzûr û wê xweşiyê ji me re bîne, em ji û rehet bibî û em miletê her ji ji bin zilma bo de derbikeve.